Menha Hanakê ji terefê Munezema Sparkî Holandiyê û bi dema Îttîhad Ewropî û haliyen wekû muzakera tefahum navbêna me wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava li Herêma Kurdistanê û Munezema Spark got em jî karibin piştevaniyek baş ji xwendevanê me re bikin ku karibin îstîfade ji vê menhê bikin. Ev menha Hanakê her kes kare teqdîm bike çi kesê şehadatê wa ê Herêma Kurdistanê bin yan ê Rojavayê Kurdistanê bin karin teqdîm bikin ji ew kesê ku emrê wan a ji 17 salî heta 30 salî û em ê wekû Yekîtiya me inşallah wê piştevaniyek baş bê mê alîkar min bi wana kir heta 31 vê heyvê çi li ofîsa me serekî be yan li kampe bin yan li bajarê ê ku tewajida me tê de hebe yan tewasilê mubaşir bi me re jî bikin. Ev menha hanakê jî nêzîkî 400 ta 450 talebê jî teqrîben wê qebûl bikin û inşallah me alîkar û piştevan min ji va xwendevana re heta werbigirin piştî wergirtin jî inşallah me alîkar bin bi wana kir.